Li ser referanduma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê 3 sal derbas bû. Li Tirkiye û Bakur yekem pirtûka li ser qonaxên proseya pêş û paşiya referandumê. Ji aliyê nivîskar û rojnamegerê Kurd Eyûp Demirba di 25 îlona 2018 da yanî di yekemîn salvegera referandumê da hatibû amadekirin. Niha jî di sêyemîn salvegera referandumê da berhema bi zimanê Tirkî ya bi navê referandum mifteya serxwebûnê bi çapaxuya duyem ya berfirehkirî ji nav weşanên sinirsizê hate çapkirin. Pirtûka 175 rûpelî bi pêşgotina sosyologê navdar yê Tirk İsmail Beşik jî dest pê dike û ji heft beşan pêk tê û her beş jî li gorî babetê bi xêzkirin û karîkatorên dijwar İbrahîm dest pê dike. Rojnameger Eyûp Demirê ku 12 salan li Başûr jiyaye û karên ragihandinê kiriye û niha li Enqereyê ji bo dengê Amerîkayê karê peyamnêriyê dike li ser berhema xwe ji bo Kurdistan biçarê axivî. Ev xebat rastî berî referanduma serxwebûna Kurdistanê bû. Dema ez li Başûrê Kurdistan bûm, çixwe min lêkolîn dikir. Xêrî wî jî tedê rewşa Kurdistanê çiyêçîne ser wî jî hin xebatê min hebûn. Ji bo Tirkî min xwast ku bila zêde Tirkiye viya bizanibe. Kurd jixwe xwe kêm zêde dizanin. Bes lazim e ku Kurd jî rastî bizanibin viya. Ji bo çi zanî? Hişê me, hişekî wisan e ku dem ser de derbas ve em gelek tiştan bîr dikin. Armanca min jî yekem jî ew bû ku ev pirtûk nivîsîna vê pirtûkê da ew tiştana bila neçin. Yani wek mîna ser avê da te dît te hew dît ku diçin û tiştek serê kesî de namîne. Migo bila wek mîna belgeyekê bisekine. Rojnamegerê Kurd Eyûp Demir destnîşan dike ku di dema çapkirina kitêba xwe da ew ji aliyê weşanxaneyan va rastî gelek astengî û zehmetiyan hatiye. Derfetê ku destê da bi rastî wexta ku nivîsîne da gelek bi derfetên kêm min ser vê pirtûkê kar kir. Piştî wî ji bo çapa wî gelek min astengî dîtin. Hin kes hin çapxane tirsiyan çap nekirin, hin çapxane xwe nêzî vê derê nekirin. Ji xwe wata ku Herêma Kurdistanê referandumê dibihîzin çapxaneyên Tirkiye gelek tûre ew dibin. Yani xofî, di nav xofekî de ew dibin. Ji bo wî jî rastî mamoste Beşik jî her gav ji min dipirsî ev pirtûk wê çextî çap bibe. Yani daxwazekî min çawa hebû yê wî jî sabû. Birêz İsmail Beşik cara yekê me ji bo pirtûkekê pêşketinekê dinivîsîne ew jî ji bo vîya nivîsî rastî. Li aliyê din Eyûp Demir li ser giringiya referandumê jî dibêje. Referandumê riya serxwebûnê nîşan daye û ger Kurd encamên referandumê baş binirxînin û li serê dîplomasiyê bikin wê li cîhanê pêşiya wan bêtev kirin. Hin kes dibêjin ku eva referandum pîroz e, ana hin kesî dibêjin ku eva referandum Kurd baş da birin. Ew yê ku dibêjin baş da birin. Bila hesabekî din bikin. Ev referandum yekem di serê hemû Kurdan da ne yên layenên Partî Demokratê Kurdistan, Yekdîn Niştimanê Kurdistan. Hemû Kurdên çar perçe Kurdistanê û diasporayê da yektiyek çêkir, daxwazekî hestê serxwebûnê derxist pêş. Di aliyê din da jî ev referandum tiştek nîşanî dunyayê da. Got Kurdan got ku ve 3 sal gayri irada me bi Iraqê va me we me girêda em êdî naxwazin ku ev girêdan berdewam bike. Em serxwebûnê dixwazin. Sedan nodûn sê gotin belê em serxwebûnê dixwazin. Ji bo wî jî dünya ana di qada dîplomasiyê da Kurd heke siyasetê bikin ev referandum pêşiya wan vedike. Her wiha nivîskar û rojnamegerê Kurd Eyûp Demirê ku ji Bîngola Bakurê Kurdistanê ye û xwedî heft berhemane di partiyên HDP û DHP da şêwirmendiyê jî kiriye û di gelek kanal û rojnameyên Kurdî da jî karûbarên ragihandinê kiriye. Eyûp Demir dibêje divê Kurd xwedî li referanduma serxwebûnê derkevin û bi pirtûk, belgefîlm, dokument û gotaran jî her zindî bihêlin û bixin belgeyên dîrokî. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.